une kurvın ji çava une kurt ke keşteli ser Denge gel, denge Kurdistan'ı. Jinavendan uçan radyo denge gelden başkoların hecayru sezdiği adarı 2025 Perşembe Brüksel'e saat 8 lamedede emin uçan serisi ve peşkeş biken demdem azadiye reberapuya. Bombel derdora bendava tişne hat barandın ligur agayın ko hatına bides kıstın şevidin balafireke şer a devlet atırka da girker derdora Bendava tişne ya başure Kobane ya herema Bakuruşate Suriye bomba baran kir. Liser banga serdeme yare berapo hevditine Dem Partiye mi partiyen siyasi de devam dike. Dem partiya ketkaran a Türkiye tip saadet u gelecek re hevditin kir. Hevsevken Dem Parti Tülay Hatimoğulları u Tuncer Bakırhan peşi serdana tipe kirin. Pişti hevditine civine keçepemeni atlı darxıstin seruke tipe Erkan Baş. Despeke ahibi gud M5 şert peşkiriye dedim banga iştiye. Dive desla jigavan baveje. Tülay Hatimoğulları jidiyar kirku ve hevditinen van bu partiyan re bidome u haxvi jibu xwin nerije u hesirin dayıkan nebarine Brez Abdullah Öcalan bangeke diroke kir jibu çareseriya pirskirekan berpirsiyartiyeke mezin a devlet u iktidarı heye emedrojen bede bi PKT intifaka cumhur reji hevditine biken xwedi derketin alı bange pir giringe dive meclisçi erkaxoya bineci liser pirsa ve heyet biçe imrali yanna Tülay Hatimoğulları ev bersivda em tim dibêjin dive deriyên imraliye bên vekirin û riyên de hevdîtinan bên xurt kirin. Heyetê paşê bi Partiya Saadet re hevdîtin kir. Aliyan daxuyaneke hev parjîdan. Pêşî Tuncer Bakıran axivî got hevdîtinên me erenî derbas dibin. Pêwîstî bi nexşeriyekê heye. Hemû partî hem fikirin ku meclis bikeve nava liv û tevgerê de. Serokê Giştiyê Partiya Saadetê Mahmud Arıkan jî got em hem fikirin ku pirsa Kurd biriyên diyalogê çareser bibe. Bi vê civînê pirsên di serê de zelal bune. Ji bu çareseriyê em erka xwe dikeve ser milê xwe pêk bînin. Pişta xaftinan Tuncer Bakıran bersivda pirsên rojnamavanan. Li ser pirsa derheqe hevdîtina bi Erdoğan re Tuncer Bakırhan ev bersivda. Brez Erdoğan jî piştî civîna koma partiya xwe got dibe ku ev hevdîtin çêbe. Elbet wê heyeta me bi Erdoğan re jî bicive û civîn çêke. Em serokê hükûmetê ye. Wê heyeta me didemeke herî nezde daxwaza hevdîtine bike. Dûre heyeta Dem Parti serdana navenda partiya gelecek kir. De hevdîtine de heyetê projeyên reberapo yên ji bu çareseriyê ragihandin. Wek partiyên din gelecek jî desteka xwe ya ji bu çareseriyê destnîşan kir. Parlamenterên endamên Parlemena Avrupayê ji bu piştgirî bidin Banga Civak Azadî û Demokratîk a Rêberapo li ber Parlemena Avrupayê ya Strasbourgê civîna çepemeniyê li darxistin. Ji koma çep per klason ji îtifaka Sosyalîst û Demokratên pêşverû Andres Şida û Evin İncir ji koma keskan Leluca Orlando û nûnerê Dem Partiya Avrupayê Faik Yağız beşdarî civînê bûn. Parlamenteran piştgirî dan Banga Dîrokiya Rêberapo ji bu de heman astê de gav bavê jî bank li hêzên Avrupa û Erdoğan kirin. Parlamenteran got ve Erdoğan ev şansê ku bi Banka Rêberapo derketiye holê baş binirxîne. Lidertiya Rêberapo ya ji bu aştî û demokrasiyê destşan kirin û diyar kirin ku ev bank hene ji bu çareseriye firsendên dîrokiya firandiye. Parlamenter Andreas Şinda Banka Rêberapo weke
fırsat û şanseke mezin destşankir û got ev de heman demede ji bo Tirkiyeyê jî firsendeke girîng e. Rewşa li Sûriyê jî tekîldarên meseleya Kurd e. Rewşeke wisa ku Tirkiye û Iraq jî ji nêz ve alaqedar dike. Bi taybetî jî piştî banga dîrokî ya Rêber Abdullah Öcalan divê dewleta Tirk jî di heman astê de bersiv bide. Parlamenter Per Klason jî bibîrxist ku şerê zêdetirî 40 salayan dewam dike êdî digihîje encameke û got hevdîtîn dewam dikin û ev yek pir girîng e. Dengê herî girînkî wan kesanek û ji bo sazkirina adalet û aştiya emek didin. Leluka Orlando jî spasiya gelê Kurd kir û got ya rast berî bi salan xewnek bû ku dewleta Tirk li hemberî mafên Kurdan rêz bigire. Lê niha bi gava ku bi rêz Abdullah Öcalan avêtiye rê li ber vebûye. Tirkiyeya ku weke dostê welatên Rojava tê dîtin divê tevî van welatan êdî şiyar bibin û rastiyê bibînin. Parlamenter evîn încî jî gava avêtiye weke gaveke dîrokî penasek kir û got ev gav diviya bû were avêtin gaveke stratejîk û di cih de ye. Divê Tirkiye derhal bersiv bide vê bangê û li ser vê xetê tev bigere. Êdî di destê Erdoğan de şanseke wiha girîng heye ku were ser xeta aştî û demokrasiyê. Ev ji bo demokratîk bûna Tirkiyeyê şansekê herî mezin e. Meksikiyan ku 53 rojin nöbetê digirin daxwaza azadiya Rêber Apo kirin. Koordinatoriya piştevaniya navneteweyî li eyaleta Cihanpaz a Meksikayê ji bo berdana şoreşgerê girtî Jun Dins Monten 53 rojin nöbetê digirin. Çalakiya ku ji 18 Kanûna 2024 me li pêşiya avaniya desthilatdariya Türk Guterresê devam dike li dijî tundiya militarîst û paramilîter ya li Cihanpazê derdikeve. Xwepêşandaran destşan dikin ku projeyên kapitalîst yên bi pêşgiriya Amerîka gelê herêmê dide koçber kirin. Desthilatdarî jî tedbîrên ewlehiyê nagire û dibe sedema rewşeke xirab. Xwepêşandar di roja 53 ya çalakiya xwe de daxwaza azadiya Rêber Apo kirin. Li Swîsreyê protestên komkujiyên Alewiyan dewam dike. Li Zûrîhê PKK'ên ADGB tevî barana zêde li dêra Sît Jakon kombûn û bi daxuyanekê êrişên nedîje Alewiyan yên li Sûriyeyê şermezar kirin. Li ser navê ADGB Bakış Yıldız daxuyanî xwend û got em bank li hemû hêzên navnetewî dikin ku li dijî vê komkujiyê rabin. Em ji hemû gelê xwe dixwazin ku li dijî vê êrişa hov dakevin qadan û bertek nîşan bidin. Piştî daxuyaniyê ji bo mîtînga di 15 Adarê de banga tevlîbûnê hate kirin. Li paytaxta kantona Gramont ya Cihûrê jî li dijî komkujiya li Sûriyê çalakî hate pêkanîn. Di çalakiya girseyî de siyasetmedar Ayşa Carbaşaran û berdevkê CDK'se Curun Kuruş Doymaz axivî got em kesên ku komkujî kirin pir baş nas dikin em ê tûcarî birayên xwe yên Alewî bi tenê nehêlin. Li paytaxta Berînê jî bi pêşengtiya ADGB Banho Plazê daxuyaniyek hat dayîn. Li ser navê girse Tuncay Yılmaz û siyasetmedar Ferhat Encü axaftin kirin û gotin yekane çareserî domandina hebûna pergala xweseriya demokratîk ya Rojavayê çalakî bi mesajên saziyên Alewî û şoreşgeran bidawî bû. Komkujiya Alewiyan li Londonê jî hat protesto kirin. Pêşengtiya Federasyona Alewiyan a Brîtanyayê Baaf û Cemxaneya Londonê bi armanca protestokirina komkujiyê netîje Alewiyan li pêşiya avaya Serokvezîrtiyê çalakî hate pêkanîn. Di çalakiyê de li gel siyasetmedarên İngiliz siyasetmedarê Kurd Osman Baydemir amade bû. Di çalakiyê girseyî de hevseroka Bafê Dilek İncedel Serokê Cemxanê İbrahim Haz û li ser navê DGB Feyzullah Can Polat axaftin kirin. Daxaftinan de hat gotin ku tiştên li Sûriyê dibin komkujiya û hemû mirovanî alaqedar dike. Divê desthilatdar Ingîlîstanê demil dest bikeve nava li vû tevgerê û komkujiyan bi derawastandin. Axatvanan bank li saziyên demokratîk û kesên xwedî wijdan kirin ku li civaka Alewî xwedî derbikevin. Piştî axaftinan girse bi duruşmeya ji pêşiya avaya Serokvezîrtiyê heta bi avaniya parlamentoyê meşiyan imzeyên ku hatine kom kirin pêşkêş parlamentoya İngilîstanê hate kirin.
Fransa rakirna cezayan ji ser Sûriyeyê bêyî cezakirina suçdaran red kir. Desthilatdariya Fransayê ragihand ku eger kesên li Sûriyê binpêkirin kirine û zêdetirî hezar sivîl hatine kuştin, neyên cezakirin Parîs qebûl nake ku kiryarên li ser Sûriyê were rakirin. Parîsê diyar kir ku bêyî pêvajoya siyasî ku mav û ewlehiya hemû pêkhatiya mîsoger bibe tu aramî û pêşketin li Sûriyê çênabin. Parîsê peymana di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Xesedê û Desthilatdariya Şamê de ya di navbera Durziyan û Desthilatdariya Şamê de bi erênê nirxand. Li gul navên da çavdêriya mafê mirovan a Sûriyê Sohrê ji destpêka adarê ve her ikem 1383 sivîl di encama komkujiyên li herêmên Alewiyan de hatine qetilkirin. Belê godan jemen çên serîsî ve pêşkêşkirin ana xatirê we demaş.